جهێژای جەدعان عەلی شرۆڤەکاری سیاسی و ئەندامی دەستا شێورمەندا پارتیا دەموکراتە کوردستانە سووریا دەپرسم کول ستودیە mêvanê me هێژای جەدعان gelek bi xêratiya Kurdistan Tirkiye bi qirara îro sibê bîtûne operasyonê encam bidetin gelo rêgiriyên van di welatan eger bi beyan nemen hemû welatan dikarin bêjin di serî da du welatên herî giring Amerîka û Rûsya dê bikarin rêya Tirkiye bigirin li gor şopînerê navdewletî û cîhanî û ê têgihişt û ê şarezayê wedayê rewşa Sûrî Tirkiye rojekê nedaye paş gefê xwe tim û tim bi cîhanî 2016 ve heta îro her demekê herêmeka Sûrî dixêbin çavê xwe de an jî arman ji xwe re û diçê bi rastî dagir dike û dimêne têde ala esas ino nikarê gulopê kesk ne ji Rûsa û ne ji Emerîkana bistin carekê bi rêkeftinê di nav wa û Emerîkana de carekê di nav wa û Rûsa de em dibînin wela derbas bû supayê wê derbas bû û devereka Sûrî girt ev car her du jî dibêjin nexêr em nahêlin û çê nabe ji ber wê gelekî tevlîhev çê bibe weda xerab bê rewşa Sûrî berê xeraba Emerîkan dibêjin Daeş wê serê xwe cardî rake rêxistina Daeş wê dîsa îşê Sûriya û wedayê Sûrî tevlîtêk bibe meşruê wa proja wan wê xerab bike lê Tirkiya sorin li ser û dibêjin em ê vê operasyonê ew jî vê êrîşê pêk bênin welaha ev zêdey heyvekê ye dibêje îro siba û îro siba bes mişkilan yanî carê berê jî wextê êrîş armancê xwe destnîşan dikirin û digotin em ê filan deverê dûvira di wextekî de yanî wek em bêjin şev û rojekê de te dî pêk anî û derbas bû çû bes tevlîhevî heme her heye çekdarê aîdê Tirkiye ê got li ber destê wê kar dikin çil Idlib bê çil deverê got bin desthilata Sûrî de Tirkî de bê li ve hemû devera ev hemû bin destê wê de ne kengî bê karê yanî heta karê supayê xwe Tirkî derbas jî neke mucerred yanî işaretekê Sûriye jî di navberê da hîn bi xwe jî neyekin hûn çima nabin yek û ew qas dijmin hene gava Kurd dibêjin ke ew bi xwe dijminê xwe ye ji bilî ku dunya hemû dijminekê wî ye hûn neveşartiye li ber çavê hemû kesî û hemû cîhan û hemû şopînerê wedayê Sûrî û Kurdistana Sûriya bi tevahî dibînin ino desthilatekî li wê derê çêbû peyedeya menzûma PKK'ya şaxekî ji ê PKK'ya bi tena xwe biryara ji roja bûyî desthilat û radestî ev herêm radestî wê bûn ji aliyê rejêma Beşar ve biryarê aştiyane jî û biryarê şer jî her bi tena xwe dike rojekê nefikiriye vegerê li tevgera siyasî li civakê li komelgehê bipirse bêkan çêbikin biryarên hewên siyasî ne bi serê xwe bilanê biryarê me siyasî em ew tehma me eno em aîdê herêma Kurdistanê ne em dibêjin Tirkiye ne em encumena neştimaniya Kurdî ew rikberî bi peyedê re bi hev re dibe di aliyê siyasî de her ew encumena neştimaniya Kurdî ne desthilate di herêmê Kurdî de desthilat peyedeya PKK'ya ew biryara distênin li kesî ve nagerin bi biryara xwe ya çewt û şaş efrîn ji destê wa çû bi biryara çewt û şaş serêkaniyê ji destê wa çû girêj pî ji destê wa çû gelek deverê dîtirkê jî an hadibin gefê de ne wê ji destê wan heger bimênin ser vê eqiliyê ji ber got pişta xwe xurt dikin carekê bi Emerîkana û carekê bi Rûsa û carekê bêguman xelkê me berdewam hewl didin got çawa em karibin rêkeftinekê çê bikin belkî em metirsiyê sivik bikin yani bersiva wana ew ne aliyê çekdarî de û biryara şer û neşer di destê xwe tenê de dibînin çê nabe kes nêzîkî wa bibe ser esasê ino ewana xwîn rijandiya ewana rizgar kiriya ewana şoreşek rakirina ji ber vê yekê çê nabe kes hewbeş bê wana re an şirîkê wan nabe hiç qebûl nakin kesek bi wa re vê biryarê ew bike karin bi Rûsa re tenazûlat ew kêmayiya derbas kin û karin bi rejêma Beşar re
چ تشتێ هەی کارن بکەن بوانارە و گاوا باێژن بەس نکارن بە کوردارە بکەن چ بوان ڕاکردە ئەو ji ber projewa naveroka proje peyedê ji roja hatî dibin du dirûşma de kardkêl me demokratiya û biratiya gelan dive her du dirûşma de dibin ve her du şiarata de tiştekî taybetmendiya netewa Kurtê de tune işkere dibêjin ji xelkê re û ji tevgera siyasî re û ji dewleta re ême ti taybetmendiya me ya Kurdî heta rêveberiya xweserî ago ragihandine û tê re kar dikin û vê ve herêmê Kurdî bi rêve dibin ew dibêjin ev rêveberiya xweserî ye ne hikûmzatiya Kurdî ye û ti tiştekî hewla Kurdî bêdinin rawastan di navê operasyonê hewlêr hewlêr tim û tim hewldana dike Cenabê Serok Barzanî û rayedarê Herêma Kurdistanê li Kûderê ji ware dibêjin Kurd dibin metirsîka ecêb de ne yani ti sûcê wa gunehê wan e nîne got operasyon tim û tim dibin destê ser serê wa bin û gef li ser serê wan nabin û guhartina dîmografî di herêmê wa de çêbûye koçberiya zêde çêbûye aware çêbûne li cem wan e boçî vî rengê henê her hewl didin weke îro jî civatek meselen bi balyozê her du dewletê mezin û navdeng û ew najî û berdewam berî di roja berî sê roja bi civîneka Encûmena Kurdî bi Cenabê Serok Barzanî re hebû aynî vê tiştê yanî guftûgo kirin û her dibêjê ez çi ji min werê çi ji Herêma Kurdistanê werê wê palpiştî we bê piştgêriya we bike wê nehêlê eziyeta zêde bigihê wan e bes peyedê nayê rayê peyedê nayê rayê qebûl nake bi aliyê Kurdî de yek gavê bavêjê kongira çêdike beyana derdixe daxuyaniya didê rayedarê wan e çi tiştê daxuyaniyê wayê got derdikevin li muhim divê xwe bişon ji Kurdîtiyê xwe dûrî Kurdîtiyê bikin û tu dibîne çi ji netîca vê siyaseta şaş ev tiştê xerab û ev gefê zêde û ev metirsiya ecêb li ser serê Kurda û cehda Kurdî peyda dibe. Êca Cedan Elî şirovekarê siyasî endamê desta şêwirmendiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya tu her hebî. Spas.